Rewşa ava vexwarinê li bajarê Hesekê wek ku em li taxa Salihiyê ew bi xwe rêxistinên sivîl digerînin her ji 15 roja ez bêjim carekê 10 roj 15 roja yanî wek dibêjê dor digihêt me. Lê av têra kesî nake bermîlekê dadigirin. Av pêwîstiya wê nî rojane heye xelk avê xerc dikin, avê pê kar dikin, pê av gelekî dire û neçar dimînin ji xwe re avê jî dagirin. Serê her xizanekî jî ez bijim 30,000 distînin û jêdera avê jî bi xwe ne diyar in. Av paqij e ne paqij e yanî ne diyar ne ew ava mesela jêderek wê paqij heye ava bîra ma bîratî bin bi vî awayî xwedî rewşa avê li Hesekê ne baş e û gelekî jî xerab e. Bi rastî Hesekê zû di av ji ser wê qut bûye yanî dikaribê ji demekê de me ji bîr kirî ji belkî nêzîkî salekê belkî zêdeyî salekê jî derbas kirî. Ji xwe ji salekê û vir de carekê tenê berî şeş meha bû teqrîben ez karibim bibêjim. Carekê av hat ava a elok hat. Ew neql jî hat bi rastî nêviyê xelkê danegirt ji ber ku wê neqlê jî ne kafî hat dexta wê tune bû. Ji xwe heratê ehya ne hene ê ji derva bajar navenda bajêr ewana belkî bi sala bûyê av negihaştî wan û wê neqlê jî ji xwe negihaşt wan. Cizek ji Tilheca ji xwe av negihaştê ji Kelasê cizek jê nagê ilim dexta wê gelekî xurt bi heya ku av bikê tevaya bajêr. Û piştî wê hat birîn û heya îro ji xwe milet tev di debara xwe bi ava kirînê dike. Ev av jî rastî gelekî nirxê wê giran bûye, buha bûye. Xwediyê seyara dibêjin wela mazot tune ye, mehrûqat sûtemenî tune ye, em buhayî dikirin û her ji çend roja wê 4-5 hezara bavên serê sê hezara bavên serê bermîlekê li wan buha bikin. Yanî ana bermîla xizanê ê pênc bermîl ji 25 hezara tê dagirtin heya 30 hezarî û belkî bi xwedê 30 hezarî cana derbas jî dike hinek ji wan wextê ku cudayê ba ji ber ku ava me ana tê û di tevî hewî jî yanî rastî em mesadirê wê nizanin yanî ana ev ava ji me tê ji hema tê ev mefreqa Til Temir û orta Hesekê û Til Temir ev bîrê ê ê sethî ne teqrîben. Ev av jî ne mualic e, ne çavdêrî li ser heye, reqabê tune ye, bi xwedê ne ne gelekî salih li şurb, ji xwe havînî gelekî nexweşî û heya ana jî nexweşî derdikevin ê zaroka bi sebeba texîra avê û ava a a yanî ne tenduristî ne di bin çavdêriya a tenduristî sehî de ye. Av ne ne gelekî av yanî qenc e, malih e hinek erebî dibêjin şor bi rastî. Te'lê mum ne ne gelkî ya bes îja mecbûr milet jê pêv tune yê ji xwe mecbûr îtîmad li ser wê yê û wekî dinê jî bi xwedê te amal tune di ufuq de yani la amal fil ufuq û em bi hêvî ne rastî ku kesnî ku ciyê ê ku ku karibin yani wek munezemat û xeyrî munezemata ku karibin helekê ji muhafeza Hesekê bibînin ji ber ku Hesekê Bajar ana teqrîben dikare wê zêdeyî milyon milyon û nîvekî çêbûye bi sikanê wê ev tev de gaz yanî bê av û ava kirînê û ev av jî buhayê îmkaniyatê xelkê tune nifsî hezarî bikirin her xizanekî û av tiştekî serekeyî yanî bêyî wê nayê debar nabe yanî mecbûr in Xwedê gelek aîlat ne hene hayê min dikê ji wan heqê ava xwe deyn dikin. Ev ya bi rastî bi îtîbar dibe ez yanî karîseyê ku yek heqê ava xwe deyn bike û avî pê bike. Ji xwe ana em dibêjin karîsa mezin gi berê me li havîniyê ana werzê zivistanê av ne gelkî îstihlaka wê kêm e serfa wê kêm e ne weka havînê. Ahavînê serfa wê bêtir e bi sebeba mukeyifat dişixulin, istihlaka bi şeklekî am zêde dibe. Em ji xwe yanî tirsa me ji wê ji wê qonaxê ku ino berê me ana li werzê havînê wê istihlak bêtir be, wê gelekî barê xelkê giran bibe. Ji xwe em bi hêvînê îja ku ji xwe ev gotina min ku me wek bengewazî ji munezemata û xeyrî munezemata re Got karekî ji vî miletî re bikim berî gem bigihên feslê havînî ji ber ku havîn wek mişter serfa avê dibe di qat û sê qat.